Baş temaşevanên hêja, em îro jî Serheda Jorîn navçe Qulpê, Qulpa Îdirê ne, bi tirkî jê re dibêjin Tuzluca. Desthilatdarî dest şaredarî dest partiya îktîdarê de ye. Evna jî pirsgirêkê gel zêdetir pirsgirêkê malbatî nêzîk dibin. Em du meha havînê du meha avê nabînin yanî Aveke wisa tu bêjî werê tune, av tune. Ji ber ku şaredarî ka xwe hiştiye tiştine dinê re mijûl dibe. Bi malbatî, bi wekî tirkî dibên ya kafa qol ilişkileriyle işleri yürütüyor. Ji ber vê ya pirsgirêkê me zaf şeklekî mezin rind me qezenc kir. Wî çaxê HDP em bêjin HDP qezenc kir. 2024 de em wê baweriyê de ne me qezenc kiriye. Tabî em xwe dîsa jî gora xebatê xwe de xwe sist nahêlin. Her kes gel olarak em gel olarak tiştê ku erka tê ser milê me her kes em ê bînin cî eva erka me ye yanî demê qezenc kiriye. Dem dema me ye, dem dema sîporê ye, dem dema cîvanê ye û ser çawa ser seran hatine. Kêmbesiya girîng bolin zaf in ji ber wê yekê jî ev vê demê eva îktîdare eva belediye Pirsgirêka vî gelî re çareseriye newne, her demê pirsgirêk hene, her demê kêmbasiya ne. Ji ber wê yekê jî em hez dikin kî îro şaredariya vê navçeyê bê guherandinê. Şaredariyeke cuda, şaredariyeke cuda em dojin kîjan e? Şaredariye demê ye. Em zanin kî ew dema dem hate vire, dem boyna gel giştî ye, dem boyna vî welatî newêje ev e tirk e, newêje ev Ev e ecem e ne ev e kurd e giştî re hemûya re eynî mesafê de ye nêzîk bûye ji ber wê yekê jî çava me demê ye dem dema me ye em hêviya demê ne dem bê her tişt baş e. Serketin ya hemû gelê Kurd ji hemû gelê Kurda ji silav û rêz ji xwe dişînin. Îzna Xwedê ta bikî em ê qezenc bikin, dem partiyê qezenc bike, dem dema azadiyê ye, dem dema gelê Kurd e. Îzna Xwedê serkeftin ya me ye. Her îmkanê de destekî bine xelqexê gelî me hêja de me got em destekî usa ka pê re çêv bikin. Wele em înşallah bikin jî. Çimkî kooperatîfê de bol ek hene, alan hene ê şîrana mesela ek dikin penêre ya qatixe ya eke ya giştî dikin. Ji hinek hene viya nikarin birfûşin. Nikarin ek bûn, destekî bûnin. Me got em savana giştî înşallah kooperatîfê gelekî alanekî mezin de vekin. Gelê mervexî jî madûr nekin vî qûnî de ek bikin. Em ji we re serkeftinê dixwazin. Em jî gelek spas dikin û serçava serserat. 2015 de vira şeredeniya Qulpê HDP, wê çaxê navê partiya me HDP me qezenç kir. Salekî nîzkî salekî destê me ma, salekê şûnda destê me girtin. Pey wê wê hetanê vê rojê ev bajar destê sîstemê de ye. Yalnız yalê avê de pêşiyê av hetanî vî alî qet tiştê nekirine. Qet tiştê nekirine. Miletê me bê avê. Mehelê me bê ave, zarokê me bê ave, dayikê me bê ave. Orta havînê de min teze jî got mamoste, orta havînê de ava xwarinê newin. Yalî însana jî tek değil ekolojik olarak jî meriv binyere ekolojik olarak jî avê de Kêmasiya wî zaf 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 zêde ye. Yanî tarım alanî de zêde ye. Bitki açısından zêde ye. Yanî kanalizasyonê de jî 2015 de me dest pê kir û çalışma me başkanê me wê çaxê dest pê kir. Destê me girtin pey wê sadece kesimek, belli kesimek, belli mahalle, belli şahıs, şahıs özellikle Hîzmet wan re çûnê. Ev mehele ez aha bêjim nîvî pirrî özellikle ew kesê gunda hatine paşê yerleşmişê wê bajarê bûne wan re hizmet neçûnê. Yanî ne kanalizasyona wan heye, ne ava wan heye, ne doğru dûrust ulaşima wan heye. Yalê zaroka da tiştekî haye gerçi gerçi tiştekî zaf jî acî ye. Acîke bi mezin de jî Zarokê me çûçik deh kîlometre rê diçe. Söz û deh kîlometre bona okula xwe rê diçin. Bi peyatî. Peyatî. Peyatî bona okulê, bona mektebê 10 kîlometre rê diçe. Ew jî tiştekî zaf zaf giran e yanî. Înşallah em ê evî dûz kin. Înşallah me soza xwe daye miletê xwe jî. Pêşî av. Av yaşama me ye. Av nîn ve yaşam jî tune. Her yalî va sadece em deyin ekolojîk olarak bîtya jî, gîha jî, dar jî av nîn ve nawe. Em ê avê çûzmiş kin. Proja me hazir e. Yalê avê de jî proja me hazir e. Tiştekî zaf nekir nîne. Yanî meriv bix ev bike hez ke vê bajarê hundirê salekê de sîstema avê kompîle meriv dikare bîne. Ev dev duyarê me git çiyan e. Çiyayê Gilî Daxê vê derê ye. Ev Qizil Tepe, Qizil Ziyaret em dêjin vê derê ne. Ev dar gi av in. Tişî av in. Em xwe ji wê derê bûne, em wira mezin bûne, em wan çiya mezin bûne. Em zaf rind zanin, av yê çi terî bê em zaf rind zanin. Em ê bixewtin, en fazla hundirê salekê de vê bajarê Qulpê miletê xwe re em ê înşallah avê gişkî bînin 24 saeta av hanê axmiş wê. Eva soza me miletê me re ew miletê me yê ew ê kêmasiyê înşallah zemanê dem partiyê de Vê bajarî em ê temam kin yê dûz kin. Kî hetanî nika ev bajara yonetmîş kiriye xwe xwe ra, şahsiyeta xwe ra, aîla xwe ra milet baz hilnedaye, bîrey baz hildane. Kesî ew nekirine. Yanî eynî aîle şîrketî gibî xwe miletê xwe ra, xwe bî kesîmê ra, toplum na kesim olarak, kesim baz hildane, wî kesimê ra kirine, wê mihellê ra kirine, wan şahsa ra kirine. Milet gi pê ve baz hilnedaye. Înşallah em ê wî zaten Dem Partî olarak zaten ewa me jî ew e, îlka me jî ew e, paradîgma me jî ew e. Em kesî hev ayirmiş nakin. Her kesî ve kurmancê wê ve ecemê wê ve, tirkê wê ve, suryaniyê wê ve, ermeniyê wê ve. Vê bajarê de kê dimîne em ê gişka eşît mesafede, eşîtîk îlkesiyê ve em ê yonetmiş kin înşallah. Ev jî soza me ye wan re zaten.